Sykes-Picot'u grededin. Felemes ulu. Bişer û bûyerên ku li herêmê diqewîmin stratejiya Amerîkayê ya li rojhilata navîn hin baştir tê fêmkirin. Krîza li rojhilata navîn ku bi şerê li Xezayê kûrtir bû, bi gefên li ser Lubnan û Sûriyê dewam dike. Rêveberiya Donald Trump stratejiya xwe ya nû weke vîzyona îstiqrara herêmê bi nav dike. Ji bo pêkanîna vê stratejiyê jî wisa diyar e ku nûnerê taybet ê Donald Trump û balyozê Amerîkayî ya Tirkiye Tom Barak hatiye erkdarkirin. Barak derbarê stratejiya qesra spî û planên wan de li ser hesabê xwe yê medya dijîtal nivîseke dirêj nivîsî. Barak silametiya stratejiya xwe bi peymana Abraham ve girê dide. Lê wisa diyar e ku ev stratejî rasterast li ser bingeha ewlekariya İsraîlê, bêçekkirina Hizbullahê, zextên li ser Îranê û entegrasyona aboriya Sûriye hatiye avakirin. Li gorî Tom Barak stratejiya Trump a rojhilata navîn li ser sistûnên esasî hatiye avakirin. Ya yekem ewlekariya İsraîlê û normalizekirina herêmî. Ya duyem peymana Abraham ku weke stêrkê gela we jê tê binavkirin û Erebistana Sûdî jî tevlî dike. Ya dawî jî ew e ku piştî Xezayê, Lubnan û Sûriye di çarçoveya aştiya aboriyê de tên armançkirin. Ev stratejî li Sûriyê piştî avakirina hikûmeta demkî ya Şamê hevsengiyê ji nû ve dixe rojevê. Têkiliyên Tirkiye, Misir, Erebistana Sûdî, İsraîlê tên teşwîqkirin. Ji bo ev têkilî hin xurttir bibin nazme êdî qanûna Sezar a zexta aboriyê ya li ser Sûriyê bidawî bibe. Li gorî nivîsa Barak yek ji şertên Amerîkayê ew e ku divê li Lubnanê Hizbullah were bêçekkirin. Yanna wê bi İsraîlê re şerê wê bikeve rojevê. Amerika û Fransa ji bo bêçekkirina Hizbullahê bi hev re kar dikin. Dema wê hatiye ku Lubnan ji bandorê Îranê derkeve. Yanna dê hem di milê eskerî de û hem di milê aborî de dor lê bêgirtin. Tom Barakê ku gotin li cih be mînawaliyê serokê Amerîkayê Donald Trumpê li rojhilata navîn xwe bi nav dike, li ser pozisyona Îranê jî nirxandin kirin. Li gorî Barak, Îran dijminê sereke yê herêmê ye. Îran di warê eskerî û aborî de pir qes bûye. Ji bo wê jî niha dema wê ye ku ji bo Lubnanê jî ev were kirin. Di van nirxandinan de diyar dibe ku baronên şer li ser masê planên xwe yên li ser herêmê dawî kirine. Ev plan û projeyên li ser îradeya gelan tên ferz kirin, bi tu awayî ne li gorî berjewendiyên civakê ne. Dîsa yên ku wê bên piştin, mal û milkên bên wêran kirin civak bixwebe. Ev dewletên serdest ên êdî ji aliyê şîrketên global ve tên birêvebirin, ji bo berjewendiyên xwe nirxên civakê yek bi yekşolê radikin. Li hemberî van planên ku îradeya gel tune dihesibîne, paradigmaya rêber apo ya civaka demokratîk, ekolojîk û azadiya jinê wekî alternatîfa herî xurt derdikeve pêş. Rêber apo di pirtûka xwe ya konfederalîzma demokratîk de krîz û qonaxên girîng ên li rojhilata navîn yek bi yek analîz dike û van weke qonaxa krîza kapîtalîzmê pênase dike. Rêber apo vê bi pergala netewe dewletê ve girê dide ku ev jî bingeha stratejiya Amerîkayê ye. Rêber apo di pirtûka xwe de dibêje pergala netewe dewletê çanda qedîm a rojhilata navîn mîna kêrê parçe dike. Di van nêrînan de jî diyar dibe ku pergalên çêkgirî û nehomojen ev civaka qedîm nayê birêvekirin. Ev li dijî karakterê civakê ye. Pir aşkare ye ku sedema şer û pêvçûnên li rojhilata navîn pergala netewe dewletê bixwe ye. Li şûna netewe dewleta ku xwe li ser civakê ferz dike û bi tu awayî îradeya civakê nateyîsîne, demokrasiya rasterast û otomonî weke alternatîv derdikeve pêş. Li gorî vê ne dewleta navendî, konfederasyoneke civakî ku pêkateyên herêmê dikarin li gorî çand, ziman, dîrok û nasnameya xwe di çarçoveya otonomiyên xwe ser de xwe birêxistin bikin. Dema mirov di vê çarçoveyê de li stratejiya Trump a rojhilata navîn dinêre bi awayeke aşkere tê dîtin ku ji pêdiviyên gelan zêdetir ên dewlet û şîrketên global derdikevin pêş. Em dikarin bêjin ku ev stratejî bi xwe re weke ku Tom Barak dibêje wê aştiyê nîne berova jî li herêmê hegemonya kapitalîst berfirehtir bike. Bi taybet peymana Abraham a ku İsraîl û hin welatên Rojava jî bi israr dixwazin têxin meriyetê jî mirov dikare weke Sykes-Picot nû jî şîrove bike. Ev proje û stratejiya ku gelên herêmê weke amûreke dibîne ne mimkune bikaribe li herêmê aştiyek daîmî misoger bike. Di vir de pir aşkere diyar dibe ku ev hêzên hegemonîk li ser siyaseta bê Kurdistanê dixebitin û hewl didin vê nêrîna xwe li ser gelan ferz bikin. Di encamê de em dikarin bêjin ku stratejiya Amerîkayê ya 2025-an
ku Tom Barak wekî stêrtê dibîne, di rastiyê de şevên tarî yên kapîtalîzmê ne ku îradeya gelan înkar dike û krîzê kurtir dike. Li beramberî vê Rêber Abdullah Öcalan bi konfederalîzma demokratîk alternatîfê pêşkeş dike. Ne aştiya xeyalî, li rizgariya rastîn li ser bingeha demokrasiya gelan rêya herî xurt e. Bi taybetî dema em li şerê Xezayê dinêrin ku tê de zêdetirî 67,000 kes hatin kuştin, giringiya aştiya herêmê hîn bêhtir derdkeve pêş. Li welatên ku li ser pergala netewe dewletê hatine avakirin, ji bo xwedî li vê ku ev neşopiya xwe ya êdî nemimkün e were dewam bikirin, derkevin şeran li ser gelan ferz dikin. Ji ber vê yekê ev hêzgefan li welatên Rojhilata navîn dixwin û dixwazin wan bikişînin nav tora xwe ya kapîtalîst. Rêber Apo li hemberî van hewldanên ku hebûn û îradeya civakê înkar dikin, erka mezin dide yekîtiya gelan. Bi taybetî dibêje demokrasiya civakî rizgariya Rojhilata navîn e.